Li kamp ava şûkanî derbiderên serêkaniyê de rewşeke xerab de bi werzê çilev tên. Li kamp ava şûkanî godîkever ser rêya navbera Hesekê û Tiltemirê de. Zêdî 14,713 derbiderên serêkaniyê lê hatine bicihkirin. Li kamp ava şûkanî nêzîkî 2300 malbat û 2000 kon hene. 400 malbat ji wan ji pêdiviyên germkirinê heyanaha bêparman e. حاضرکردنی زفتانی سفنج لازمن بطانی لازمن نوچیوان خیمانش مر بغیرینی مانه آفته کوی بنکونی مده اشبرولي يعني ام دعو دكن هين حياة انا منظمات شتك نانيني بس اما تدي اداره ذاتيه اشمرقو ولا قو امي بينن بس هين واجهين حياة يعني شتك نانين د انجامانا ناسکرنا کامپê ji aliyê netewên yekbûyî ve hetaniha bandorê li ser kêmbûna pêdiviyên bingehîn dike. Got pir malbat heyaniha bêkon mane an her du malbat di yek konî de ne. Ana zistan hat. Bê ezba payîzê ba zistan hat. Bê me ne cî ne war. Mezbût were. Bê zanî. Sibê kamê çi xwediyê serê xwe kin em zindirê van çadir bê zanî. Va bû di sarî wan giştî hev ket. زستان هات بيت شكاوي زستاني ما زستاني كاتشيا أبن دل قرب عاج دربه تشكتل بيان فقين لا حول ولا قوة بيزاني كسي ما بنرتني بيزاني أبنانا أبن شكاني قدن ما بيزاني معوناتي قدن ما بي قويت هرامي دارو جناك Rêveberiya kampawa şûkanî ji dengê Amerîka ra dibêje vê zivistanê di rewşeke pir xerab de wê derbiderên serêkaniyê derbas bibin ji ber heyaniha tu rêxistinên mirovî berpirsiya amadekarina pêdiviyên zivistanê negirtiye serxwe. 3009 malbat dibir de jiyan dikin ama konê hatî dayîn 1984 konin yê dinê jî mudîfin li ser kona. Ji bo rewşa zivistanê heya ana tim munezame xwe nedayî tiber tiştekî de ne xwe dayê mesî bo cilê zaroka teyî zivistanê ne xwe dayî ber mazotê ne xwe dayî ber soba rewşa zivistanê pir xerab ew ê got heya got munezeme got xwe nedin ber wê rewşek pir xerab sermed were. Piştî êrişa Tirkiyeyê li ser bajarê serêkaniyê di Oktobera sala 2019 de ev zivistana sêyemîn e got dê li ser derbiderên serêkaniyê derbas bibe. û careke din derbiderên serêkaniyê li kampa ava şûkanî wê di nava zehmetiyên sermê de werin. Li bajarê Hesekê du kampên taybet bi derbiderên serêkaniyê hene. Her du kamp jî ji aliyê netewên yekbûyî ve nayên maskirin. Her wisa rêxistinên mirovî yê navneteweyî û xwecehî pir kêmin di kampê de. Li aliyekî din rêveberiya xweser dibêje got karîna wan sînordar e. Di encam de bi hezara derbiderên serêkaniyê di rewşeke pir xerab de jiyan dikin. Zana Umer dengê Amerîka, kampa ava şûkanî.